Erda sar. Li ber dîwarekî wêran dayikekî reşgirêdayî di dest de dilê wê hêsrên bêkesiyê bi pêşa dilê xwe paqij dikir. Mirinê herêm dorpêç kiribû. Zulmê dest dirêjî dê û xwişka xwe kiribû. Wext li hespekî kumêt siwar, bê nal û bizmal ber bi şeva tarî ve bi çargavî dibeziya. Dengê pêlavên sêrbazên bi apolet xakeke pîroz diherimand. Ji dûr ve li kozîkan mawzer diherikîn ji destê xweşmêran. Ji bêhna şewatê stêrk vemirî bûn. Hîv xeyîdî bû, ba bibû ba û revî bû. Hespê şevê êdî westiya bû. Zereqan hêdî hêdî û bi dilşewatî qefa çiya radimûsa. Dengê lawlawkirina jinebiyekî li doralî olan dida. Bêhna şewatê porê serê kalebavan diweşand. Destê xortekî kubar li kozîkê, li kêleka keçekî ezeb li erda sar mabû.